Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin el emin. Belê xeleka dehê, xeleka dehê qismê duduwa Qehra xwe bikî eger tu zahir, cennet li me dê bibî te agir. Wer feydê bikit sehabê rehmet, dozex li me dê bibî te cennet. Xanî berzûrî Xwedayê xwe dibit, destê xwe raberî Xwedayê xwe kiriye, dibêje Ya Rabbî, eger ku tu qehra xwe li me bikî, eger tu nerazîbûna xwe danî ser me, em li biheştê de jî bin, ew biheşt wê li me bê agir, wê bibe dozexek ji dozexên cehennemê. Û em ê tê de îdare nekin ya Rabbî. Demek tu razîbîna xwe li me bike. Qehra xwe tu zahir bikî li ser me em ê nekarîn cennetê de jî îdare bikîn. Wer feydê bikit sehabê rehmet dozex li me dê bibîte cennet. Muqabilî wê bike wextê tu Rehmeta xwe yanî ewrê rehmeta te tu feydê feyd û bereketê pê re bi ser me de birêjî wê derê dozex li me dê bibî te cennet. Ev dozex wê li me bibe cennet heçku cennet ma te dozex agir te ser Hazretî Îbrahîm te kir cennet te got ya naru kûnî berden we selamen ala Îbrahîme. Ew agir li ser Îbrahîm aleyhîsselam bû çi? Bû cennet, bû biheşt. Vêca ger kafir û ger gunehkarîn bilcumle ji te umîdî warîn. Eger ku em kafir, eger em gunehkar, eger em ne di rê de, eger em ne ser riya heq, me ti ca û mûş te nebiriye la teqnetu min rehmetillah. Bi rehmeta te em her wextî bi hêvî ne û moda me ji te heye ku tu me efû bikî. Riya ya îlahî. Kes nîne ji kafir û isatan. Mezher nebîtin ji bo sifatan. Her sifatên te li ser her kesê zahir dibin. Ger kafir in ger gunehkar in, îlla kî sifet ji sifatên te, esma kî ji esmayê te li ser wî kesî zahir bûne. Ew kes bûye mezherê navê te. Mesela, kafir bûyîn em bi îsmê Qehhar, Xeffar e ku em kirîn gunehkar. Eger ku neuzubîllah em bibîn kafir jî ew navê te yê Qehhar li ser me zahir bûye, em bûne mezarê wî navê te, bi wî navê te Em ê qehr bibin. Tê me qehr bikî. Tê me ji holê rakî. Ew navê te li ser me zahir dibe. Yan nexwe. Me guneh kiriye. Em gunehkar în. Navê te yê Xeffar dikeve li ser me, ser me zahir dibe. Bi wî navî tu gunehê me efû dikî. Ew Xeffar li ser me zahir dibe, em jê re dibîn mazher, gunehê me pê tên efûkirin. Nexwe nînin, kes nîne ji kafir û isatan. Mezher nebîtin ji bo sîfatan. Wekî Seydayê Cizîrî vê meselê tîne ziman, dema dibêje Da şahidê esma bi hemî wechî binasî. Yek mestê semed kir bi yekê. Neqşe senem da. Yek girtiye zilfê we yekî xalê nimayî ayîne bi Eskenderî û camê bi cem da. Ev jî eynî mewdûê bi vî şeklê tîne ziman. Kafir bûyîn em bi ismê belê kufrê tu mege neşî bibexşî. Gerdê gunehan bi me nebexşî. Ya îlahî eger tu kufrê efû nekî, tu nebexşî. Gunehê me jî tu efû nekî nebexşî. Dê şadî bibin li me şeyatîn, mesrûrî bibin gelek melaîk. Wê keyfxweş bibin. Şeytanên me, şeyatînên me wê keyfxweş bibin. Melaîn kesê lanetî ji terefê Xwedê ve lanet ve hatî kirin ji rehmeta Xwedê dûr ketîn keyfa wan wê li me bê. Yanî keyfa neyarê xwe tê li me înê. Ew gurgê leînê bet ser encam jêk re bikitin me şibh exnam. Ew gurgê leînê îş û karê wî netu bet bêmerêz jêk re bikitin me şibh exnam bike me wek qazî ji hev du weke vane ne layiqê mezna te ne layiqê hemiyeta te ya îlahî. El-qisse Bikî ku dêwê li sergeş tenha û tenê biçîte ateş. Ew dêwê mel'ûnê neberemir bila tenê biçe ateşê xwe, cehennema xwe, ma wê çire hevala ji xwe re çêkî û biçe. Ya îlahî tu me nekî hevalê wî, tu me ji hevaliya wî bêxî. Fil cumle me cumle xas û aman asî û şeqî û natemaman Ya Rabbî me cumlê me, temamê me, xasê me, amên me, gunehkarên me, şeqiyê me, natemamê me komplê têk re bi şefaeta xwe xas ke, vêk re me ji agirî xelas ke. Me hemiya be şefaeta xwe bêxe, gunehê me efû bike û vêk re me ji agirî xelas ke, me neke hevalê wî dê wê ser bet ser encam bila ew tune biçe agirê xwe me bi cenneta xwe xas ke înşallah. Bimîne di xêr û xweşiyê de înşallah.